Mehmet Göktaş, Doğru Haber, Xwelî li me be. Bi rastî xwelî li me be. Divê tu kes eciz nebe, em van tiştan ji xwe re dibêjin. Belê xwelî li me be. Ji bilî van gotinan em nikarin bi tu gotinê rewşa ku em tê derin îzah bikin. Kevir li ser kevir nema, ji bilî ên dibin enkazan de hejmara şehîdan ji 23,000 derwas bû. Nêzîkî 100,000 birîndar bi 100,000 jî ji ber birçî bûn û nexweşiyan li benda mirinêne. Em bi rojan li tiştên ku diqewmin temaşe dikin ku dibe ku pêşveçûnek baş çê bibe. Lê mixabîn û malesef di dawiyê de em nikarin ji xeynî gotina xwelî li me bin bibêjin. Tu gotinek nayê bîra me û em bifikirin. Ji bo Xwedê ev bêçaretî çi ye? Em nikarin ku kafiran gavekê jî bi paş de bavêjin, em nikarin ku deqeyekê jî wan bisekinînin, em nikarin kêliyekê jî naberekê bidin hovîtiya van kafiran. Em wek ummet, wek Türkiye çuqas bêçare ne, çuqas ecizin. Ji bo xatirê Xwedê bibêjin. Em dikarin ku bibêjin heger ne ji me bûya, wiyê vana gavurtî bikarana. Ma em dikarin bibêjin ku ji me tirsiya û ji me rê li ber wan girt û ji ber vê yekê ev gavurtî nekir. Ka bibêjin tiştekî me heye ku em bibêjin. Ka bibêjin qatilê Sîyonî ji ber ku ji me ditirse, çi tiştên xwe çi êrîşên xwe taloq kiriye, çi paş vexistiye û çi texîr kiriye û çi îştiye. Ma ne jî bêçaretiya me ye ku ev kafirên Sîyonîst ew qez hêrs û bêhêj û bêperwa û bêtirs dibe. Kîjan meşên me, kîjan mîtîngên me, ev keriye hov û waxşî saniyakê sekinandiye. Em nabêjin bila dev ji van berdin. Lê em dibînin ki êrî tu tiştekî jî nayê. Ma dibe em fam nekin ku lazim e ku gelek tiştên din bêkirin. Ma em pesinên xwe çawa birismên ku her tim li ser ekrananê wiha tê gotin. Tirkiyeya mezin, Tirkiyeya bihêz didin, çawa dibe ku dewleta Sîyonîsta terorîst ji ber vê pesindayînên me nabetile, natirse. Mîna ku ev hemû nebes bin, vê carê tirsa aman ha, Sîyonîst wê li Tirkiyeyê qaws û tevleviyê derxîne, dikin dilan. Ma ev risuwa bûn ji zîlletê pê ve çi ye? Em ji bêçaretiyak wisa şerm û fedî dikin, em tê dikevin bin erdê. Cenabê pêxemberê me ji me re wiha dibêje. Xwedayê min, ez ji ecîzîtiyê, ji tirsbûnê, ji teralbûnê û ji cimrîtiyê xwe dispêrim te. Bi ısrar vê duayê hînê me dike. Aniha em sebeb û mühimtiya vê yekê fehm dikin. Ey Mislimano, Gaze ji dest diçe. Ji destçûyîna Gazê naşibe ji destçûyîna Endülüsê. Hay jî xwe hebin, Gaze tam di navîna vê ummetê de ye. Sibê wê pir dereng be û wê rojekê em ê li çogê xwe bixînin û poşman bibin. Em ê jî fedî û şermê serê xwe nikaribin rabikin. Hesabê ku em ê bidin Xwedê ji xînî vê yekê ye, ne di vê yekê de ye.